Neçirvan Barzanî derbarê şewata nor te Damê de peyam da. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Neçirvan Barzanî Serokwezîrê Herêma Kurdistanê hevxemiya xwe di derbarê şewata Katedrala Notre Dameê de ragihand. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Neçirvan Barzanî li twîtekê de hevxemiya xwe li gel xelkê Fransayê di derbarê bûyerê agirpêketina li Katedrala Dîrokiya Notre Dameê de Parîs de ragihand. Neçirvan Barzanî di twîta xwe de nivîsandiye ku ew hevsoziya xwe ji xelkê Parîsê ji bo taybetî û Fransayê bi giştî di vê dema zehmet de radigihîne. Serokwezîr Neçirvan Barzanî her wiha balê dikişîne ser pêgeha dîrokiya wê katedralê û dibêje ew dever cihekî kulturî û dîrokî ye li Fransayê û tevahiyê cîhanê. Di peyama xwe de Serokwezîrê Herêma Kurdistanê wiha gotiye hevxemiya xwe bo xelkê Parîsê û Fransayê bi giştî tînin ziman. Ev demeke zehmet e ku Katedrala Notre Dameê agir li cihekî kulturî bi hempayê Fransayê û cîhanê ketiye. Şeva borî agir li bînayê dera dîrokiya Notre Dama Katedralê û Parîsê ket û beşeke mezina wê şûnwarê dîrokî di bûyerê de şewitî. Serokê Fransayê Emmanuel Macron berî kontrolkirina agir li wê bînaya dîrokî daxuyaniyekî de xemgîniya xwe anî ziman û got ew dê katedrala nû jên bikin. Timên taybetên agirvemirandinê bi hevildanekê zêdî û piştî nehdemjimarên karîn agirê li bînaya Katedrala Dîrokiya Notre Dameê kontrol bikin û nehêlin avahî bi temamî bişewite. Li belê birca katedralê panê wê ji ber şewatê herifî. Di derbarê sedema derketina agir bi hêj ti hûrgilî û zanyarî nehatine belavkirin. Lê belê berpirsên Parîsê dibêjin dibe ku şewat ji ber karê nûjenkirina katedrala derket dibe.